Şehîd rêberê tekoşîna me. Eva demek dirêj em dest çalakiya ji bo rêbertî dikîn. Armanca me rizgarkirina rêbertî ya dengê û bihîstina. Demê eva hemû bêje sê sal pitir e dengê rêbertî nehatiye bihîstin. Agahiya gelê Kurd ji rêbertî nînin. Em ji grûba 65emîn me dewr girt. Em ji her heta Îmralî silavên xwe pêşkêşî rêbertî û hemî girtîn zindanan dikîn û em hemî gerîlê serî çiyan silav dikîn. Em roja şehîdên Hezîran em hemiyan bîr tînin, em bejna xwe li ba wan tewînîn. Ji bo rêbertî çi bidixwastin em amade ne. Em bonî gelê Kurd dikîn û gelê însaniyetê diparêzin. Her çar parçeyên Kurdistanê û ji derveyî welat. Em dawet dikîn li rêbertî xweyî de bikevin û çalakiyên xwe xurt bikin. Em roj giş be roj ge dengê serekotî bibihîn. Ser we esas em hemî dibêjin hemî bi xêr hatin, ser çavan hatin.